Stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dem baş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr di doya fermo giringtirîn sernûçe. Li Qamişlo çekdarên PD bi şêweyekî hovane êrîşî xelkên ku beşdarî di vejandina salvegera serhildana 12 Adarê de kirine kir û di encamê de birîndar hene. Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê pêşeroja Rojhilatî Çemê Feratê û çarenvîsa çekdarên Qesedê û YPG'ê gotûbêj dike. Dem baş. Li Qamişlo çekdarên PD bi şêweyekî hovane êrîşî xelkê kirin û li wan dan û xwestin ku bîranîna şehîdan xera bikin. Piştî ku Encûmena Xwecehîya Rojhilatî Qamişlo ya Encûmena Niştimanîya Kurdî li Sûriyê banga vejandina salvegera serhildana 12 Adarê kir, daxwaz kiribû ku doh bi şev alên reş li ser mal û dukanên xelkê werin bilindkirin û mûm werin vêxistin. Her wiha daxwaz ji milet kir ku îro li pêş dergehê Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Filkeya Elaf demjimêr yazdehê sibehê amade bibin û berev goristana Qedûr Beg ve bi rê bikevin ji bo vejandina rêwresmên salvegerê li ser goran. Di vê demê de çekdarên PD bi şêweyekî hovane êrîşî xelkê kirin û li wan dan û xwestin ku bîranîna şehîdan xera bikin, hejmarek jin jî birîndar kirin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê doh li bajarê Qamişlo civiya û daxuyaniyek derbarê salvegera pazdemîn ya serhildana 12 Adarê ango ya ku Rojavayê Kurdistanê belav kir. Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê civiya. Di civînê de karê komîta taybet bi devera Cizîrê û Feratê hatin nirxandin. Doh Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê civîna xwe li dar xist û tê de çendîn mijarên girêdayî bi rewşa Sûriyê ve gotûbêj kirin. Bi taybetî bernameya kar da ku rola Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê di rojhilatî Çemê Feratê û Cizîra Rojavayê Kurdistanê de werin aktîvkirin. Her wiha di civînê de tekezî li ser bicihkirina proseyên pêşinyarkirî li ser erdê, ew jî diriya peydakirina hemahengiyê li gel hikûmeta Tirkiye û aliyên navdewletî. Roja duwan ya civînên hevpeymaniyê taybet bû bo gotûbêjkirina dawîn pêşhate û pêşveçûnên navçeya Rojhilatî Feratê di derencamên vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê û çarenvîsa çekdarên Qesedê û YPG'ê. Rêxistina Kampa Qoştepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bîranîna raperîna Rojavayê Kurdistanê vejand. Doh demjimêr şeşê êvarî li qada Newrozê li nava Kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê, Rêxistina Kampa Qoştepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û kadir û alîgirên wê bi rawestandina bîstikek bêdeng li ser giyanê pakrewanên raperîna 12 Adarê ya 2004 an ya Rojavayê Kurdistanê û şehîdên raperînê bi vêxistina mûman pazdemîn salvegera raperîna Rojavayê Kurdistanê vejandin. Di nava kampê de ji xelkê kampê mûm li devê deriyên xwe vêxistin û xemgîniya xwe wek şanaziyekê bi bîranîna şehîdan dan xuyanî. Îro em ji weka BTKSê ya rêxistina Quştepa em vê dê kom bûna ji bî bîranîna pazdemîn ya raperîna Qamişlo. Em hêvîna ku ew ê ku ev komkujiyê bi mafê miletê Kurd de kirî werne muhasebekirin û em hêvîdar in jî pêşerojê de jî em weke miletê Kurd em gêne mafê xwe em xwîna şehîdê xwe ji bîr nakin ti cara û inşallah xwîna va şehîda jî em ê mafê xwe pêk bînin. 12 Adar de bi dehê miletê xortê me ye hatine pakrewankirin û bi sedan jî hatin birîndarkirin û bi hezaran jî hatin girtin. Miletê Kurd qebûl nekir û serê xwe bilind kir û ji wan re ji nîzama Be'es re qebûl nekir. Û weke şoreşekê dest pê kir ji 2004 ve, ne şoreşa miletê Kurd ne ji 2011 ve dest pê kir, ji 2004 ve dest pê kir û rejîma Be'es re û dengekî bilind gotin em herfandina vê nîzama Be'es ew rejîma xwîn û xwînmij ji miletê Kurd re em herfandina wê dixwazin. Her sal vî çaxî yazdeh meha sisiya em bîranîna van xwîna van şehîda dikin gêcbîra me nere û heta em xwîne. Nuqta xwîn di laşê me de hebe em ji bîr nakin gê ev hat ser me de xortê me belasebeb li şer'a avêtin û şehîd ketin xistin. Ji bo tişkî nehêja dubare bû li ser me Kurda bû gê xortê me şehîd bixin. Bîranînekê yanî ji bo ji bîra me nere û em ji bîra me nare heta gê rok ji emrê me hebe. Darek bê gul Kim ji te dizî di nav agirên cejn û Her wiha bi vexwendinekê ji rêxistina Kampa Qoştepa ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro bîranîna şehîdên Raperîna Rojavayê Kurdistanê hat vejandin. Bîranîn îro demjimêr 11 kêm pênc deqîqe li cadeya sereke ya nava Kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê bi rawestandina bîstikek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Raperîna duwazdehê Adara 2004 an ya Rojavayê Kurdistanê û şehîdên Raperînê ango pazdemîn salvegera şehîdbûna wan vejandin ta demjimêr 11 berdewam kir. Xelkên kampê wefadarî û xemgîniya xwe bi wê bûneyê dan xuyanî. Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Tê de mijarên civîna xwe eşkere kirin û silavek bi bûneya raperîna duwazdehê Adarê ji gelê Sûriyê re şand. Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê civîna xwe ya normal bi dawî anî û di riya daxuyaniyekê re ku kopiya gihîştiye arkê xişteya kar û mijarên ku hatine gengeşekirin eşkere kiriye. Di daxuyaniyê de hatiye, Di destpêkê de xoleke bêdeng li ser canê şehîdên şoreşa Sûriyê hate rawestandin û gotina destpêkê ji aliyê Abdurehman Mustafa bi bûneya heştemîn salvegera şoreşa Sûriyê hate pêşkêşkirin. Tê de tekezî li ser rojbûna gel ji standina mafên xwe di rêya sîstemeke pir alî, herwiha behsa rola jina Sûriyê di Roja Jina Cîhanî de kir. Li gor daxuyaniyê ku civîn bi gengeşekirina xişteya kar dest pê kir, piştre mijara banga serbestberdana girtiyên jin û zarok li cem rejîmê hate vekirin. Ji bilî wê yekê rola aktîvkirina hevpeymaniyê di herêma ewleh li Rojavayê Kurdistanê bi hurgulî li ser hate rawestandin. Herwiha di duyem roj de rewşa siyasî li herêmê û pêşhatayên dawî li Rojhelatê Sûriyê û şerê DAIŞ'ê û pêşeroja çekdarên Qesedê û rewşa Idlibê û kiryarên Desteya Tehrîr El Şam hate guftûgokirin. Ji aliyê xwe ve Ebdulbasit Hemo cigirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê dema beşdariya xwe di bultena Arkê de tekezî li ser wê yekê kir ku rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî di civînê de hatiye holê. Di heman daxuyaniyê de hatiye ku mijara destûrê û helwêsta her yek ji Emêrka, Rûsya û Tirkiye û Siûdiyê li hember opozisyonê û ji karkişandina Cewad Ebû Hetab û hikûmeta demkî û hin mijarên xwecehî hatin gengeşekirin. Desteya Giştî di civîna xwe de silav û rêzek ji gelê Kurd bi bûneya raperîna duwazdehê Adarê sala 2004 an li dijî rejîma Esed şand û behsa kiryarên hovane li hember Kurdan kir ku di encama wê yekê de bi dehan şehîd bûn, herwiha silavek ji gelê Der'ayê re şand. Di dawiyê de Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê civîna xwe bi piştgiriya çareseriya siyasî di Sûriyeyeke federal, sîstema sivîl, pirnetew û demokrat û wekhevî kir. Rojnameya Rêbaz bajmara xwe ya dehan ku ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî yên giring û corbicor li xwe digire, hatiya der û gihiştiye nav destê xwîneran. Rojnameya Rêbaz bajmara xwe ya dehan ku ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, Mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî yên giring û corbicor li xwe digire, hatiye der. Di rûpela yekem de gotara destpêkê dibin wêne û gotineke bavê netewa kurdî, Nemir Mala Mistefa Barzanî ku dibêje, Serokê rasteqîn ew e ku jiyana xwe ji bo gelê xwe dike qurbanî, ku ji aliyê nivîskar Xazî Mihemed Qasim ve hatiye nivîsandin cihê xwe digire. Serbarî gotareke mafnasê Kurd Lezgîn Heddal di bin sernavê Devera Aram di navbera rastiya li ser xakê û hêvî û armancan de hatiye belavkirin. Ji van deveran ve pêşmerge derbas bûn. Sernavê gotareke nivîskar û pêşmerge Hesen Robarî ye ku di vê gotarê de qehremaniya pêşmergeyên roj û destanên ku tomar kirine tê de dide xuyanî. Serbarî gotareke nivîskar û pêşmerge Ferhad Murad ku tê de behsa wateya pêşmerge û Qurbaniyên di ber milet û xaka xwe de pêşkêş dikin. Serbarî, babeteke din bi navê ji sazkirina DAIŞ cihê xwe di rûpela diduwan de digirin. Di rûpela sisiyan de gotareke nivîskarê Kurd Izidîn Mella di bin sernavê Pêşmergeyên Roj û Riya Vegerê bo Welat, serbarî gotareke nivîskara Kurd Lîlan Mela Ebdullah cihê xwe digirin. Rûpela çaran û ya pêncan ji rojnameyê ji helbesta Kurdî û hunerê re hatine dabeşkirin ku di wan de gotarek bi navê nivîskar Çavşîno di bin sernavê Muzîk û stran kelhin û rewanên şoreşgerî li ba Kurdan parastine. Her wiha du helbestên Kurdî bi navê Partî me ku helbest ya nivîskar û çalakvanê Kurd Lezgîn Abdullah yê ku beriya çend mehan koça dawî kiriye, serbarî helbesteke bi navê Dayê, ew helbest bi pênûsa nivîskar Rozerîn Tuncer hatiye nivîsandin cihê xwe digirin. Rûpela şeşan hejmarek babetên wêjeyî, rewşenbîrî, civakî li xwe digire. Di nav wan de babetek girêdayî raperîna Qamişlo ango Rojavayê Kurdistanê hatiye belavkirin. Rûpela heftan ya rojnameyê ji hejmarek babetên cuda yên werziş û tenduristiya leşkerî hatiye dabeşkirin. Di rûpela heştan ya rojnameyê de ku rûyê duwem e ji rojnameyê ji birîndar û şehîdên Pêşmergeyê Roj re hatiye dabeşkirin. Tê de behsa kesayet û xebat û şehîdbûna Pêşmergeyê Pakrewan Elî Omer Xelîl ku di yazdehê meha dehan sala 1992 an de Li Başûrê Kurdistanê şehîd bûye û Pêşmergeyê Leşkerê Roj yê birîndar Ebdulselam Abdullah Tacuddîn hatiye kirin. Rojnameya Rêbaz ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Mehane ye, mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî yên giring cûr bi cûr li xwe digire. Elî Omer. Godar û şopînerên me hêja bultena demjimêr do bi dawî hat, ta bultena demjimêr çar her şad bin.